Temaşevanên birêz yekser ez ê berê xwe bidim Elmanya li cem mêvanê xwe çalakvan Fêsal Amûdê. Birêz Fêsal dem baş spas ji bo amadebûna te. Em dixwazin tu bi hûrgilî ji me re behs bikî ka ji kengî ve tu rastî gefan tê, dawîn car çi ji te re hate gotin? Belê silav û rêz bêvî min got dengên baş tê we silav ji cenabê te re hemû Belê dengê te baş. Ji hemû karmendên AK re her wiha ji temaşevanan re jî silav û rêz. Bi rastî ev e demek ne ji niha de belkî ji dawiya 2016 de gava me dest bi weşanê zindî dikirin taybet ez yek ji wan kesê ku li ser weşanê zindî bi navê xwe bi rengê xwe ez derdiketim û me me behsa van rastiya dikir ku Pkk yan jî alîkerê wê wek wek PYD wek wek van zilamê ku ev kesê ku bi wan girêdayî ku yanî çi kar û çi xebat û çima navê wan bin vê lîsta terorê de ye heta niha ji ber van nivîsa ji ber van çalakiyê ku me dikir di riya weşana de di riya wek grûpa Seydayê Barzanî digot ez endamekê jî tê de Çend cara xortê wan di riya hevalên min re yanî elm digihandin min û divê dev ji vî karê xwe berdin, nivîsê wî li ser rûpela wî nî taybet. Lê heyî çend ro bi rengekî taybet îca ew kesê ku li bajarê min bûn yan jî nêzîkî bajarê min min wan ji nêzîk v nas dikin. Lê vîro sê çar ro wilo hevalkî min î taybet heye Xwe lê digirin, dirin cem wî dikanê û dibêjin, Îca ev tişt ji destê me derketî, ketiye roleke bilind de, wek mesela mintîqe baş di destê wan de yî, wê kesayetiyê mezin ev biryar stendine. Îca ew ku ji van meselê xwe neyê xwarê, wek nivîs, wek wek gotûbêj bi vî rengê xwe dev ji me bernede û û li ser Birêz Fêsal nizanim tu dengî min dikî yan na. Ew kesayetiyên mezin, ew berpirsên ku tu behs dikî kî ne? Ewana li bajarekî mezin in, ez bi xwe wan wek şexs wan nas nakim, lê ev kesê gildora me ev ê ku berpirsyariyê li van bajara û van gunda dikin, ewana ez wan baş nas dikim. Ewana di çar pênc cara ev gefana davê tên ser me û ji xwe me berê ji wan got, min got ev gefê we yanî wek ereb vê bi hed zatê xwe vana evana karê teroristî ne yanî gava ku hûn tên ez mirovekî azad çêbûme ez nerînê xwe dibêjim bi zelalî wek her her kesî û ev rêbaza pîrozî ku me me ji xwe re hilbijartiye wek rêbaza Barzanî wek partî rojekê ji roja nehiştî ku em ji tiştekî ji rastiyê bitirsin. Em gotina rastiyê dibêjin û gotina rastî gotina Xwedê ye. Ber wê jî ew ji van mesela gelekî aciz dibin xuyayê gelek cara li xwe ew ew kirine yanî ino ev şexsaya Ji ber ku em bi rastî di vê mentiqê de ewana ji me pirtir in û di vê di vê mentiqa me jî de me gelek ew ew çalakî kirin li vê dekê taybet ew di 2019 de belkî nizam heye we jî hebû ez û xanima Alman a nivîskar û rewşenbîr û rojnamevan gava ku li 2019 hatin Kurdistanê hingî wê çaxê berbiçav bû heta di wê demê jî de hatina me yê dawî jî Tirimbêla wê jî dûlavê wê teqandin ji bo ku nikarin mer werin Kurdistanê. Îca ev çalakiyane hemû bûn wek gefna li cem wan ku bînin li ser şexsê me di van di sê roja de. Birêz Fêsal bi tenê tu bi tenê tu rastî gefantî yan çalakvanên din hene li bajarê ku tu lê dijî? Wela ez di vî bajarê ku ez ê di û hawirdorê me yanî niha ew xwe navê min taybet dibêjin dibêjin Fêselê Amûdê yanî van van meselê xwe ranewestîne ew kesê ku ez karim navê wan jî ji te re bêjim ê ku li vê mentîqa me ew kesana îca hatine bi rengekî dibêjin dibêjin ji destê me derketiyê biryar giyayê cihekî bilind e. Îca ew cihê bilind çi biryarê distîne ji bo ku ji histê me derkeve yanî wek tên a xwe li cem me zelal dikin. Lê me min jî me elm dayê wan min gotiye heger tiştek çê bibe ya heger ew bibe em şexsê wan nas dikin pênc şeş şexs in ew ê ku berî niha gef davêtin ser me. Ew ew xelkê ku derê ne? Xelkê Rojavayê Kurdistanê yan ê Bakur in? Na na ew xelkê Bakurê Kurdistanê ne û berpirsyariyê ê ê ê peran in li vê dekê ê ku pera didin ser hev dû meselê meselê aborî wana ew tişt miştê ku berpirsyariya vê mentiqê dikin yanî a bajarê min û ew gundê ku li dora wê. Lê ev gotina ku wan gotî wela Gotin ji derve hatî ji bajarekî mezin e wek wek bajarê Kaselê. Li wê dikê xuyayî berpirsyariyek meztir heye li gor gotina wan. Îca nizam dixwazin ji histê xwe derxin van van mesela dibêjin yan jî tiştekî wilo bi re heye. Lê me me ji wan got em ji ewa xwe venagerin eva ya rastiyeke divê em bêjin û heger we bi rastî we hurmet bida xwe. Wiha eger we ji vê meselê fêm kiriba wenê bi kêmasî wenê wenê gefin bavêtana ser hevalê xwe wenê gotimana navê me ji lîsta terorê derxin bi kêmasî. Ew ji van mesela gelekî aciz dibin û ew dibin yani. Belê. Birêz Fêsal çi ji te dixwazin? Ew bi xwe dixwazin ez rawestim di nivîsandinê de li ser rûpela xwe yî taybet dibêje tu gelek gotinê qelew dibêje tu çima sûretê wêneyên Apo dadixe wêneyên Qendîlê dadixe tu çima taybet yanî heta gelek ji wan meseleyê erebî jî fêm nakin ji ber gelek cara bi zimanê erebî ewana xuyayî tenê li sûreta dinerin tenê navê min dibînin îca hinek ji wan ew werge dikin tercîmînin ez nizanim bi rastî wê wê bi serê 100% hebin. Dixwazin em karê xwe rawestin yanî em bes binivîsîn em bes biştexilin. Baş e te te gilî li wan pêşkêş kiriye birêz Fêsal? Wela min ha ew xortê gog hevalê min î gog rastî ev ev elimgiya min do jî li cem min bûn got bi hêvî got vî karê xwe rawestînim min got ez karê xwe rawestînim meeta wê ez mirovekî bê mebde im yan jî yan jî divê ev karê ku wolqe sal me kiriye em wilo dev ji xebata xwe wilo bi vî rehetî bernadin. Ew ana dixwazin wek mesela ser malbata min bitirsin ser zarokên min bitirsin Me elm da wan, me got ez dixwazim van her du şexsê ku hatine cem te, ez wan bibînim û em gotûbêj bi hev re bikin. Ji ber ku ew nehatine cem wek şexs, timî di riya kesekî dir digihînin me. Baş e, mamosta mamosta Fêsal, madam metirsî li ser jiyana te heye, gefa kuştinê li te tê kirin, yanî pirs tê kirin çima tu naçî dadgehê bi fermî tu giliyê xwe pêşkêş nakî, sedema vê yekê çi ye? Bêguman bêguman ez ê min niha sozek bi hevalê xwe dayî ku ez wan kesa bibînim ji ber ku ê ku gelkî ez wan nas dikim ew in lê lê pêşerojê de bêguman em ê herin li cem polîsê vê vê mentiqê û em ê bigihînin hetanî dadgeha jî eger bi vî karê xwe ew bikin yanî yanî em xwe ser ser jiyana xwe natirsim ji ber me ev kar dayî ber çavê xwe lê ew xelkê ji me hez dikin ê nêzîkî me ewana dibêjin divê yanî tu insanekî Giranbuhayê li cem me û em li ser jiyana te û zarokê te tirsin. Îca vê van Ji ber ku birêz Fêsal tu zanî çima ez vê axaftinê dikim? Ji ber ku gelek çalakvan rastî gefan hatine. Di rêya kanala me re bi rastî derketine ev yek riswa û eşkere kirine. Piştî wê jî ew gef û tehdîd hatine rawestandin, çûne dadgehan yanî gihiştine mafên xwe. Lewma ez dibêjim çima tu giliyê pêşkêş nakî? Bêguman em ê em ê em ê vê van gilîha bikin lê ev kesê ku bi rastî ev kesê ku ev gotin gotine niha ji nêzîk em ê hevdû bibînin ji ber min got min got divê ez van kesa bibînim çima ew nayên cem min malê meselen van gotina nabêjin yanî çima li derve gava min dibînin van gotina nabêjin ê wek min got ev ê mentiqa me ez wan nas dikim lê Bê guman em ê herin dadgeha jî û em ê herin cihê polîsa em ê navê wan bidin. Navê çar pênc heval li cem me heye ev ê ku berî ana tehdîd dane ji 2016 bi jor de. Lê ev gotina vê taliyê gotine xuyayî dixwazin yanî wek inu ji hisê xwe derxin îca ê me ji aliyê me derket bi Gelek spas. Mantiqa me xer dibêjin wayê xuyayî. Gelek spas ji bo çalakvanê Kurd Fêsal Amûdê ji Almanya tu mêvanî bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.